Bi boneya salvegera heftemîn li ser komkujî û jenosayda Şengalê û li ser vexwendina Mala Êzidiyan Rojavayî Kurdistanê bi dehan Êzidiyên bajêr derketin xwepêşindanekê li pêşiya avahiya Netewên Yekgirtî li bajarê Qamişlo û nameyek radestî kesên berpirsyar yên di avahiyê de kirin. Ku dibînin îro yanî komcivînek li pêşiya Neteweyên Yekbûyî îro çêbûn. Li vê derê jî ji ber ku heftemîn salvegera Şengalê bû. Me xwest em nameyekê bigihînin mumesiliya wan. Bi rastî do jî me mewîd sendibû îro me pêşwazî kirin em derbas bûn. Yanî di wê nameyê de jî me daxwaz kir yanî dawî li dagirkirina Efrînê û Serê Kaniyê bîne ev êrîşê ser Şengalê û mecdera a 2014 a Şengalê çêbû wek cinosayd bê qebûlkirin. Yanî pêşwaziya wan ji me re baş bû gotin ev nameya we We radestî me kiriye em ê bigirîn cihê berpirsyar û gotin em cî kêfxweş in ji ber ku îro wek tecemeek silmî li vê derê hûn hatine kom bûne em jî vê tecemeyê re ne. Li gorî Hevseroka Mala Êzîdiyan Rojavayê Kurdistanê di nameya xwe de daxwaz kirine ku pênasîn bi siyê tebaxa sala 2014 de weke jenosayd bêye kirin. û gelê Êzidî bêye parastin. Îro em li vir em gihane hev ji bo em dengê xwe bilind bikin. Dewletên navnetewî mafê mirov e îro xwedî li Êzidî ye derkevin. Em mixabin ev heft sal e Êzidî ye ku ferman hatiye serê wan heta niha kes li xwedî wan derneketiye. Em li vê dê em wek mala Êzidî ye wek Yekîtiya Êzidî ye hemû miletê Cezîrê bi me re hazir in. Ji bo em dengê xwe bilind bikin ji bo miletê Şingalê ji bo bîranîna vê vê rojê. Kurdên Êzidî komkujî û jenosayda siyê Tebaxê sala 2014 de weke fermana 74an bi nav dikin û ji encamên wê ta nuha zêdî 2700 kes bê ser û şûn in ji bilî wêraniyê û kuştinê û pirîna Êzidiyên Şengalê dûrî cîh û warên xwe ne û di kampan de dijîn. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.